Amêrekê gelek kevnar, rêkeke gelek taybetî jî pêşkeftî lê bi sanehî vê carê şer nava Libnanê de bi taybetî jî ji aliyê Îsraîlê ve hatiye destpêkirin. Çi tê çaverêkirin? Hizbullah bersivê dê bide yan jî dîsa dê hewl bide pirsgirêk û alozî zêdetir nebin. Birêz Elî Ehmed şirovekarê siyasî ji Beyrûtê dê di gel me de be. Birêz Elî gelek gelek spas. Çi tê çaverêkirin? Hizbullah dê bersivê bide yan jî Hesen Nesrullah dê dîsa hewl bide girjî û alozî zêdetir nebin? طبعا بداية بعد تحية لكم. Bi destpêkê silavrêzên min ji bo hew ji bo bînerên we hîç guman tê de nîne eva rûday pêştir pêşîne tune bû lê wan ameliyên ku tên çêkirin ku zererekî gelekî mezin li miqawemeya Lubnanî de ji ber ku karesatekî mezin bû hem bi Lubnanê jî ket ji ber ku Hewla kuştina bi kom hate dan weke îbadeyeke cemaî tê dîtin, cîhan hemû matmayî mayne ji vê karê ku hatiye kirin ku ev lasilkî hatin bikar înan û welatî hatin ermençkirin, evên ku dihatin bikarînan ji bo kuştineke bi komel hatin bikar anîn, du roj beriya beyanek hebû Lubnanê ku bi awayekê zelal ragihand û got ev yek ku li mêjûyê beyaneke wiha tune bûye got em ê. Hizbullah wê bersivekê bide reddeke neyî klasîkî û her wiha ew ê we bike ku careke din manewiyata çêkin ve û her wiha karekî bikin ku ev bûyera matmayî bi bersiveke matmayî bersiv bidin. Baş e. Îsraîl bi rastî jî lîf ewa çêbî ku ev amêra wisa berbilaveyî destê endamên Hizbullah û xelkê Lubnanê de bîne û ji bo karên wisa bi kar tînan. Van êrişan de Hizbullah çi dibêje? Îsraîl tunî bîye yan jî destekê navxwe Hizbullah yan jî Lubnanê yan jî welatekî dî digel Îsraîlê hebîye wisa bi vî awayî hatîne armanckirin. Zanyariyên destpêkê dibêjin ku karê Îsraîlê û her wiha peywendiya wan li gel li gel wî aliyê ku li gel wan hemahengî ne ew jî firokeyên lêgeriyan ên Amerîka ne ku li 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 ser esmanê Lubnanê hatine kirin. Lewra em dibêjin dijminkarî Amerîkî Îsraîlî ye li ser Lubnanê û her wiha ew jî tê gotin ku wezîrê dervê Amerîka got em nizanin û me nezanî ku çi çêbû. Lê ne wiha bû. Ev proseya ku hat bicih înan çend kar bûn hatin kirin bi taybet li dema yekê û duwem çawa zanyarî gihiştin ku aliyekê Lubnanî ev peycere kirîne ji ji derê welatekê din û ya duwê jî çawa ev lasilkî gehiştin û çawa hatin niyasîn ku Hizbullah wana bi kar tîne. Lewre ev dijminkariyeke Îsraîliye destê wan tê de heye û serketî bin di wê operasyoneke bi vî awayî de. Ji aliyê emnî yan jî îstixbaratî em dikarin bêjin serketinê wan bû lê em çaverêyî Gotina Emîn Am yê Hizbullahê dikin wê giring be û her wiha behs li vê rewşê bike ku niha çê dibe û wan karên ku hatin kirin li hemberî me û bersivdayîn jî. Ev rûke demjimêr 5 Emîndarê Hizbullah Hesen Nesrullah dê daxuyaniyê bide girêdayî vê rewşê. Daxuyaniyê de dê Destpêkirina şerî hebe di nava Lubnanê li beramberî Îsraîlê yan jî dê hewl bidin dîsa bi rêka çekdarên Hemasê şerê li gel Îsraîlê germtir û tundtir bikin. Ez wiha dibînim ku Hizbullah wê vê yekê rabigihîne, bêje destpêkê li Xezzeyê li wê eyniyê eniyê wê şer berdewam be û her wiha wê berztir jî bibe bi layenê şer û her wiha ez wiha dibînim ku emîndarê giştî yê Hizbullahê hindek xalan bidane ser Pîtan û Hizbullah wê bi awayekî ji awayan bersiva vê êrişê bide lê kengî û çawa ew reng e nebêjê lê wê rabigihîne ku ew ê bersivekê bidin yan jî çend bersivan ku ne klasîk bin ku di beyana wan jî de wê bihê ku ji ber ku ev êrişa hatiye kirin hemû yasa û rewş û exlaqên navdewletî bezandin û êriş hate kirin ku di şerên ewlehî de ev yek çênedibû. Eva çêbûyî jî binpêkirina rêketina Cinêv jî bû ku pêwîst e şer li eniya şer bê kirin lê ne li wê derê bû ew hatin bi hezaran welatiyên Lubnanî û her wiha serbazên Hizbullahê jî hatin armanckirin ku wê demê di nava şerî de nebûn. Lewra ve qonaxekî nwê ye nû ji dema gotina mîndarê giştî wê dest pê bike. Kurtî eger bersiva min bidî, Hizbullah di vî şerî de bi tenê ye yan Lubnanî, grûpên çekdarên Iraq û Sûriyê, grûpên taybetî jî yên Yemenê, Hûsiyên Yemenê digel in, Îran digel e? Evên ku pêwîst e bersivê bidin ya yekem û ya dawiyê Hizbullah ye ku ku aliyeke yan jî sultanê bersivdanê ye ji bo vî babetî yan jî em dikarin bêjin ku serê Romê ye li şerê Filistînê ku pêwîst e bersiv bide û her wiha mitmane û heybetê vegerîne ji bo wan xelkên ku li gel in û her wiha mitmaneyê ji bo wan aliyên ku bi hev re hevpeyman in ji ber ku ew qidweya şer e di nava eniya şerî de li salên borî yekem pêwîst e Hizbullah bersivê bide lê miqawemeyên din jî hene ku hevpeyman in û gotine ev ê piştevaniya Hizbullah bikin. Lê Hizbullah bersiv dide. Gelek spas Elî Ehmed şirovekarê siyasî ji Beyrûtê hîn gel me dabûn. Spas bû.